Şiroveyên zêdetir sebaretî dawî rewşa Kurdistana Rojava Ehmed Silêman peyvdarê Desta Bilinda Kurdî û endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Pêşveroa Kurdên Sûriya li stûdyoyê digel me de. Kak Ehmed tu bi xêr hatî û em ji wê pirsê dest pê bikin. Herêma Kurdistanê bi çi rolekî rabûye ji bo piştgirîkirina Kurdên Rojava di niha de? Di baweriya me de heta yanî demek baş ew alîkarî ji bo yekrêziya hêzên Kurd di Sûriye de ew alîkarî di wî warî de baş hat kirin di dema derbasbûyî de. Piştî wê jî em dikarin bibêjin ev peymana Hewlêrê hat bicîkirin di navbêna her du encûmena de. Bi rastî ew jî gavek gelek pîroz bû û Ciyê wê bû ciyê rehetiyek baş bû di nav xelkê me di miletê me de. Di baweriya me de jî dîsa jî em hewceyî wê alîkariyê ne. Lê em dibêjin biryara me wek Kurd li Sûriye hêzên Kurd ê Sûriye ew karin wê biryarê bistînin. Belê Kak Ehmed, beriya em bikevin ser mesela çi heqê Kurda ye û çi heqê Kurdan yanê em bêne ser çima opozisyona Sûriya li hemberî Hebûna ketîbeyên çekdarî li Serêkanî helwîstê wernagire din hate. Ê ew bi rastî ew kar û di wî alî jî gelek bi opozisyonê re hat kirin. Yanî mamosta Hemîd di dema ew bûyer çêbû li Serêkaniyê bi tevayên kesên opozisyonê re ê di îtîlafê û ji dervê îtîlafê û Encûmena Niştimanî Sûrî re jî hat dengkirin û her wiha jî dan xuyakirin ku wê evana kesin ne biryara wan hatine. Heta îro jî em bi hêvî ne gi opozisyon dîtinek xwe bide ji ber gi bi rastî ew bûyer bûyerek gelek zerarek mezin anî menatiqê kurdî û di baweriya me de di navbera kurd û opozisyonê jî problemek çêkir. Lê lê weke aşkera ku opozisyona Sûriya ji destpêka şoreşê ve bi yek gotara silbî nêzîkî pirsa kurd dibe. Sebebên vê çi ne yan çima ew bi bi gotareka silbî nêzîkî pirsa kurd dibe? Heta vê wextê jî opozisyona Sûrî ji xwe yek şiyaşiyewey herî yanî mezin di heqê Kurd gi nas nake Kurd di Sûriye de, mafê Kurd di Sûriye de, ev ya ne tenê di heqê Kurda dişaşî ke, ev di heqê xelkê Sûriye de tevayî dişaşî. Ji ber gi gelek girîngiyek mezin e gi pirsa sê melyon, sê melyon nîv Kurd heta anha li cem wan ne diyar e, xweş li ser nasekinin, baweriya me di Evaya cê kêmasiyek mezin e. Evaya tirsê ne tenê li cem me çêdike, her wiha jî li cem xelkê Sûriye ê dinê jî çêdike, li cem eqeliyatê dînî û eqeliyatê qewmî teva jî vê meselê wilo dide xuyakirin. A niha em karin bibêjin belkî ev îtîlaf a gi çêbû li dawî, Ew bi xwe jî ket vê şaşiya hanê de û ew jî di bin dextek ji dervey Sûriyeyê. Heger li hundirê Sûriyeyê jî ev biryar bihata stendin ji ber kesan êge em bi wan re dinûstînin, dostê me di nav wan de gelekî pir in. Elaqeta me, pêwendiyê me bi vê opozisyonê re ji demek dûr de yî ne îro yî. Em bi hêvî ne jî ge ew jî bigihên wê Biryarê ew biryara girtê di mafê xelkê Sûriye nas bikin di nav wan de jî mafê Kurd. Baş e Kak Ehmed, bi nerîna te kêmasî li cem Kurdan jî nîne ku mafên xwe li cem opozisyonê bidin qebûlkirin. Bo nimûne jî ku ew çende tê gotin yan tê diyarkirin diplomasiya Kurdan bi lawaz tê wesifkirin. Ew ji xwe tişta kêmasiyek êgê di nav me de derbas bû di dema dawî destpêka encûmen hat avakirin bi rastî komîtek ji bo pêwendiyê derve xebitî karîbû xwe baş bide nasîn di nav dewletî de jî her wiha jî cem camea erebî hat naskirin. Li cem me gavin baş di wî warî de hat avêtirin, biryarin baş hatin avêtkirin. Şaşiya mezin a pêşî gihat stendin ew Kongira Qahîra bû gava gi yanî Kurda bê gi biryarekê bisîn xwe jê kişandin. Nerînek nebaş da ser Kurd ev yek a dinê jî îro mixabin tiştê xerab gi bi rastî nûnerê Kurd ji derve Li gor geheyî ew muessesa karibe wê pêwendî ava bike anha betal bûyî tune yî û ew yek ji wa kêmasiyê gilpêşiya me yî, meşakilê gilpêşiya me in gi wek Kurd em di nav opozisyonê de nizanin bi kê wê xelkê bidin û bistîn. Nûnerê me. Ew biryara hat stendin beriya demakê di Encûmena Niştimanî Kurdî de, gi wexta gi komîte ava kir ji 20 kesa ew jî bi dorê, ew biryar biryarek gelek şaş bû û anha jî em netaicê wê şaşiyê didin. Belê, dîsan li ser meseleyeka din ku opozîsyon dibêje ku ew ê daxwaziyên Kurdan piştî ketina Esed nîqaş bike. Hûn vê helwêstê opozîsyonê çawa dibînin? Gotineka mezin a jî heye di nav me de Kak Ehmed ku dibêjin nextê berî bîkê neyê piştî bîkê nayê. Bo piştî ketina Esed di hingê mesela Kurdî nîqaş bikin. Ew ji bo dîsa jî mafê Kurd nas neke. Ew rêk ji wan riyê ku gi dixwaze bibêje li Sûriye baweriya me de hîn jî ew zihniyet a gi li ser opozisyonê ew zihniyeta Be'es bêtir tesîra xwe mexabin li wa dike. Hîn di bin irhaba hevdû de nikarin. Em gelek kesên yanî opozisyonê nas dikin dostê pirsa Kurdî ne. Ne ev dîtina wan e. Lê gava ku digên cem hevdû mixabin em dinerin ku çawa îca ew dîtin. Ev gotin gotinek şaş e, ne ciyê xwe de ye. Îro heger ev e ne tenê di vî warî de. Piştî roxandinê ji xwe pirsa tirsa mezin di nav xelkê Sûriyeyê de ku ev rejîm her wê kî dû dibe, ew tirs gerek aniha opozisyona Sûrî Baş karîba pirsivayê bide, baş ji xelkê Sûriye bigotaya, Sûriye ji her kesî re yî madam ku di vî welatî dijî, Sûriye a her kesî xwediyê vî welatî û mafê xelkê Sûriye bihata naskirin, ew baştir dibe ciyê ku oposîsyon baweriya xwe ji miletê Sûriye jî distîne û baweriya me dijî çareserkirina pirsa Sûrî bi tevayî bêtir digihê ciyê ku xelk jî alîkariyê pêr bikin her wiha jî xelkê Sûriye jî bigihê Ji vê astengiya ku ana tê dirêjê xelas. Kak Ehmed tê diyarkirin ku niha parlemanek nîne û diyar e jî parlemanek nîne di nava Sûriye de. Armanca opozisyonê bi tenê xistina desthilatê ye. Ev axiftina opozisyonê ne mantiqî ye? Na, di baweriya me de ne mantiqî ye. Ê me em dibêjin anha em ne ji wa dixwazin gijmer bibêjin mafê Kurd fidraliyet e, hukimzatî ye, mafê netewî bi çi awayî ne em wilo dibêjin. Em dibêjin tenê wê biryarê bistînin bibêjin Kurd di Sûriyeyê de pirsa wî bi haceta gi helek demokratî jêr bê dîtin. Wê çaxê îca gava gi ev rejîm çû wê çaxê me re kar li ser bisekinin ke ema anha îro dibêjin tenê dixwazin em li tenişta wan di sûret de bin lê ne şirîkê Rastiyê bin biware, evaya baweriya me di rêk şaş e ji opozisyonê ji bo xatirê çareserkirina pirsa Sûrî bi tevayî ne tenê a Kurd. Dîsa ez dibêjim gava ku mafê Kurd nas nakin rê li pêşiya çareserkirina pirsa Sûrî bi tevayî dikin. Belê. Bêne ser desteya bilind a Kurd hatiye tef'îlkirin yan na û dê kengî berhemên peymana Hewlêrê xuya bin? Ez dibêjim tiştek ji wî warê tef'îlê nehatiye kirin heta ana û ev civatê me yê dawî jî belkî gelek li ser tê gotin ku me tiştin gavin mezin avêtine dîsa dîtina min newlûye ez wek kesekî di wa civata cî hazir bûm. Baweriya me di ji destpêka wê di berî em bên vê dekê me got Ev desteya bilind ji her du encûmena ava dibe, gava ku îmkana avakirina Encûmena Niştimanî Kurdî bi xwe karibe biryara xwe bistîne û karibe her wiha jî hevbeşekî li gor wê bi terefê din re bi Encûmena a Gel ya Rojavayê Kurdistan re be, heger ew mesele çareser nebe em ê nikarin. Ji bo wilo jî me xwest û ev du meh jî em dixwazin em dibêjin ew heyeta tenfîzî a ku ew laşê Mezin ji encûmenê re ew laş divê rûnê û karibe mesela xwe çareser bike. Hatina me yî Hewlêrê me dixwest gi ew bimîne piş wêna piştî wê çandek bê ji bo xatirê wan dîtina. Lê ew hatin baweriya me di tiştek ji wa biryara ev biryarê gi anha me stendine di 7 û 8ê meha niha de Me dîsa ev biryar stendin. Heger me ev biryar xistibana pratîkê de anha em îro nedihatin û ne bi hacet bû. Dîsa jî li baweriya me de pir zehmetî hene ji bo xatirê ev mesele têkeve pratîkê. Li ser bajarên Kurdistana Rojava weke diyar ku piraniya bajarên Kurdistana Rojava ji aliyê Kurdan ve tê birêvebirin. Gelo ev rewş di heya kengî yan heya çi dem dê wisa bimîne û dîsan jî gelo tirs nîne ku Desthilat yê artêş azad derbasî wan deveran bibe. Tirs heye. Bes heger em karibin li pêşiya wê tirsê bisekinin, em karibin yanî wan awa bikin, ev deverê gi rejîm jê kişiyayê û îro di destê Kurda de gi îdare dibe, di baweriya me de gerek hevbeşî tê de hebe. Ji bo wêna jî gelekî giring bû gi peymana Hewlêrê bi cî bibaya. Heger peyman bi cî biba, aniha wê ew tişta gi Miletê me jê ditirse, ew me tirsa ji xwe. Di wan cewê xerab ê ge em tê de bûn, ew grûpên çekdar derbasî Serêkaniyê bûn. Bi qasî ge ana ev navkokî di nav Kurd de bi xwe bi xwe çêbibe, bi qasî ge tirsa mezin li ser çêdibe, ew tirsa ge ne tenê ji Tirkiye, ji xêrî wêna jî îro meşa nakokî di nav me û xelkê deverê de bi me re, Ereb û Siryan û ewê dinê jî gelek ji tirsê ye heger em nikaribin wek Kurd mesela xwe, yekîtiya xwe biparêzin. Kak Ehmed ev li ser bajarên Kurd de bîn awayekî giştî bîne ser rewşa însanî li Kurdistana Rojava metirsîdar e rewşa însanî li wir. Çi xebatên hewe hene ji bo baştirkirina rewşa xelkî? Heger ev yanî encûmen her du baş karê xwe bi hev re tefîl nekin, baweriya me di wê di vê pirsê jî gelekî em ê li paş bimînin û anha jî em li paş in. Anha jî em li paş in. Îro rewşa aborî di deverê me de rewşa gelek xerab e. Îro ev penamber ya gi çê dibe ne tev di ji ber gi in û tirsa xelkê ji ber gi gelek jê ji birçîbûn direvin tên Kurdistanê û derdikevin ji derve jî. Anha gerek ew her du encûmen gi wî karî bi cî kiriba, yekîtiya xwe bi cî kiriba, baweriya me di wê gelek karê baş ji miletê xwe ji bo xatirê xwe li cê xwe mabana mixabin. Yanî dîsa jî rewşa me wek her du encûmen û ev peyman ji ber gi neket pratîkê de, ez dibêjim belkî anha em nikarin bersiva vê Mesela însanî jî di deverê xwe dibidin. Belê, sebaretî Kongreya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî dê kengî bê li dar xistin û çima wisa hat direng xistin? Em dîsa jî xwediyê wê dîtinê bûn. Carekê wek partî û carekê gelek partiyê di nav dijî. Me digot ev encûmen aniha giyayî rêk teng. Biryarê wê baş nayên stendin. Nikare hevbeşekî li hembera Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistan baş bimîne, ji bo wê jî ev peyman li erdê dimîne. Madam ku ev peyman tirsek mezin li ser deverê me çêdibe. Ême me didît ku tensîqek di navbera ev partiyên sereke de tensîqek çêdibe. Bê ku em van partiyê dinî ê ku îmkanatê wan zîftir ya dewra wan kêmtir, em wan jî razî bikin, em ê wan razî bikin û divê em hev bi hev re karibin alîkariyê bikin Ge encûmen karibe bigihê biryara, karibe karê xwe berdewam. Ne em hevdu razî bikin li ser hesabê karê encûmenê. Lê mexabin di hatina me de jî cara vê ne vê carê cara berê wek destaya bilind em hatin xwestin bi Serok Mesûd re jî em civiyan. Di wê de carê di dîsa me ev mesele ji alî Encûmena Niştimanî Kurdî de baş jê re da xuyakirin ge em di çi rewşê de ne. Wilo ewî jî dîtinê xwe dan Dîwana Serokatiyê got divêt gi meseleya encûmenê hûn jêr çarakê bin. Ev xwestina me da wî. Ême me got çareserkirin di hundirê encûmenê de yî di hey'a tenfîzî de yî. Em wê li dar xin û haziriya kongira xwe bikin li ser rewşekê gi em karibin pê karê xwe bikin. Mexabin ew mesele bi cî nehat û hey bi ame nebû illeh em dîsa jî hatin Hewlêr. Em hatin Hewlêr me digot yanî ya xala sereke ew e gi encûmen rewşa encûmenê pê re bê. Bê munaqeşekirin. Mexabin ne ew hat kirin. Carekê ji xwe ew neket xalê munaqeşe ka rewşa encûmenê çi yî û çawa yî çilo yî û li wir jî me ew mesele munaqeşe nekir. Ev laşê nexweş jê dihat xwestin gihere Dewha. Ev laşê nexweş gerek têkeve îtîfaqa Erbîlê de. Ev laşê nexweş gerek xidmeta miletê xwe bike. Baweriya me de ev laş gerek beriya wê ne ser wê bihata sekinandin. Anha jî em dibêjin îro gavek din hat avêtin anha. Ji dêvla wê meselê Çawa ev îtîhada siyasî a fireh ge Encûmena Niştimanî Kurdî 16 partî li tenişt ev hevrêzên xorta li tenişt wan kesên serbixwe anha mexabin bi alîkî di çû ew aliyê ge îca çar partî di nav di îtîhadek siyasî jêr hat avakirin. Baweriya me di ne ev çareserkirina mesela Encûmena Niştimanî. Sebaretî hevgirtina wan her çar partiyên siyasî gelo dê di qazanca Encûmenê de be yan berovaj? Ez dibêjim yek ji wan tiştê aniha gi yanî ew mesele hat bikarkirin jêrkar bû ew redfi'la gilcem wan partiyê di çêbû anha bû nakokîk. Heger îttîhad siyasî bi heger mesela tenzîmî ev partî her çar bibin yek ji xwe gerek azadî ne di dobana. Beriya muşkila me Encûmena Niştimanî Kurdî di êvara wê nade ev partî bû du partî. Ana jî hatî îtîhadek siyasî bi hev dor ava dike. Baweriya me de ev îtîhad siyasî nakeve wê xizmeta ge çilo ev encûmen pê bi ser dikeve. Encûmen. Bi va partiya tev de îtîhada herî siyasî a firehtir ev e, bes me karîbû ew problemê xwe ne em kutlakê di nav de ava bikin û ew kutle jî pê hesandin wek keenu giraniyek li ser heyî jî alîkarîk pêr dibe. Ê me Serok Mesûd ji me re got, em alîkariya Kurdê Sûriye dikin. Em alîkariya destaya bilind dikin. Em ne alîkariya çar perça dikin, çar terefa dikin, çar hêza dikin. Ji ber wilo jî li cem me dîsa em dibêjin evana ev hevalana û ev îtîhada siyasî çêbûye îtîhadek ne cê rehetiyê ye, ne ji bo nakeve wê xidmetê gi yekîtiya miletê me biparêze, encûmanê biparêze. Ew bêtir dibi ciyê nakokiyê, bêtir tirsek jê çêdibe biryara me ji destê me wek Kurd derdikeve. Ê me em dîsa dibêjin Biryara me ne li Enqera û ne li Irbîl û ne li Silêmanî û li derek din e. Em li Qamişlo baştir di nav miletê xwe de ev ê birçî dibi do bû heger li Qamişlo biryar hatibana sendin ev îtîhad û xêrî wê na jî wê tiştekî baştir bi ji pê bihisiya giwayî di duwê Aşûrî û di duwê Kurd li hev dixin, di duwê Ereb û di duwê Kurd li hev du dixin wê bifikiriya na gi çilo karibin wê meseleyê çareser bikin. Baweriya me di dîsa em dibêjin gelek giring e gi em çilo karibin vê encûmenê Meşakilê wê problem û kongra wê li dar xin. Yek a di dua jî em vê peymana Hewlêrê jî biparêzin. Belê spas ji bo şiroveyên te, spas bo Ehmed Silêman peyvdarê Desteya Bilinda Kurdî û endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Pêşverowa Kurdên Sûriya li stûdyoyê digel me de. Gelek spas ji te re jî. Spas.